Êkî talabê Sufyanê Thewrî rehmeta Xwedê Teala lê bîtin. Bîstin min dît Sufyanê Thewrî şevekî şevê zivistanê dinya gelek ya sar bû. Bêşin min dît rabû ve destnivêj girt û av ji ya sar bû. Bêşin wellahî min sehr kirê yê te lerz dîtin sarma da. Wesa dinya ya sar e û av ya sar e, belê pa ew xweşiya di şevnivêjiya de ewa wî gel Rebbil Alemînî hey wel wî nekir ku ew destnivêjê bi ava tazî neşotin û bi ava sar neşotin. Bêşin cismê wî yê te recifîtin sarma da, belê pa destnivêjeka paqij û bijîn girt û gotî, Min seh kirî rabû û îbadetê Xwedê Teala kir û û serê xwe bo Rebbil Alemînî çemand û yê dibêjîtin, Îlahî, ey Xwedayê min, hindî ku kesê sabir in, qelle sabirûne an mesiyetî, kêm kesê tey ku ser gunehê tehemilê bikin û yê di nav guneha de xerq bûyû yê di guneha dikin, Kêm kesî tê ku sebrê bikêşin û gunehê nekin. Wey Xwedayê min, we qelle şakirûne ala ni'metîk, fec'alnî mînhum we la tuherrîmnî. Û gelek kêm kes yê tey şikura ni'metê te dikin ey Xwedayê min. Ya Rabbena ez ji wa kesa bim, ev ê ku ji guneha dîr dikevim û şikura ni'metê te dikim. Bîne pêş çavê xwe şeveka zivistanê, sehrayekê û hewa yê tazî ser te de bihêtin û av ya sar û tazî ye û tu rabî bi evê ava sar destnivêjê bigirî û cildê te cismê te bi lerzî din sarma da û tu serê xwe bo Rebbil Alemîn biçemînî û bêjî ya Rebbena ew ê ku gunehê dikin xwe diparêzin ji guneha dikê min ew ê şikura ni'metê te dikin dikê min ya Rebbena ji bo kesa min tu zanî çend hîmeteka mezin pê divêtin xaniyê me Xaniyê baş in, ava germiya di malê me ve heyî, hemî di mehfîr kirîne, me hay sarmayê nîne, ava di kelî din ser tankê di me de çî din? Şeveka bi tenê em narabîn serê xwe bo Rebbil Alemîn biçemîn. Wallahî em nizanîn em dê roja qiyamê çi bêjine Xwedê Teala. Dê çawa serê xwe beramber Rebbil Alemînî bilind keyîn. Şevekê tu nerabî û şev nivêjiya bo Xwedê Teala bikeyî. Û şevekê em nerabîn şukura ni'metê Xwedê Teala bikeyîn. Halê selefê ummetê ev ye û halê me di vî serdemî de eva henê ye. Ne bi tenê şev nivêjiya, gelekî ji hêlê me yê nivêja nakin. Yê serê xwe bo Rebbil Alemîn naçemînin. Wallahî suret Fatîhe nizanin bixînin. Ne heta evî heddî eger Xwedê Teala musîbet jî dane me dê bêjîn boçî Xwedê Teala ve bi serê me îna. Boçî Rebbil Alemîn musîbeta dide me. Naçî bidin em lomeyê kes bikeyin îlla divêtin lomeyê nefsa xwe bikeyin ku em ê ji Xwedê Teala dîr keftî.